Berî her tiştî ez rojbûna Rêber Apo li tevahiya gelê Kurd, li tevahiya gelê cîhanê pîroz dikim. Rastî çarê Nîsanê ji bona gelê bindest tê wateya rojbûneke nû ye, rojeke nû ye. Roja rastî jî ne tenê em vê rojê weke rojbûna Rêber Apo em dibînin, roja azadî li tevahiya Rojhilata Navîn bela bû. Çarê Nîsanê hemû kes wekî rojbûna xwe dibînin, dadikevin çalakiya Vê rojbûna hene em pîroz dikin. Ji ber ku niha Rêber Apo ne wekî şexs êdî tê dîtin. Rêber Apo êdî bi milyona kes temsîl dike. Îro fikr û ramanê Rêber Apo li tevahiya cîhanê belav bûye. Êdî em bi aştîtiyê jiyan dikin. Em li vê rekê li Rojavayê Kurdistanê azadiyê jiyan dikin. Hemû bi berhemên Rêber Apo ne yê ku zêdetirî 50 salî di nava xebatê tekoşîna azadiyê de daye. Ji bona wê jî em wekî gelê Kurd, wekî ciwanên gelê Kurd, Her çarê Nîsanê bi cil û bergên xwe, bi çanda xwe em derdikevin vê rojê pîroz dikin û hêvî dikin salê pêşiya me, ev salê pêşiya me em Rêber Apo di nav xwe de bibînin, nav gelê xwe de bibînin. Hêviya me heye ku rastî jî pêvajoya civaka demokratîk û aştî êdî bi ser bikeve, em ê Rêber Apo ji nêzîk di nav xwe de bibînin.